Dê bira rewandiyatiya me ew sale axîr derece xeter e. Xetertirîn tişt e bew dagîrkeran e. Em jî menal bi xatira ew pez û ew malatê xwe em ê hatin nav agirê de. Agir e. Bes se mesûliyatiya xwe jî em ê hatin. Kes ne rê li me girtiye ne rê bi me daye. Em ji xwe re wê hatin. Em e jî madem jiyana me hemû tiştê me ew hin peze ye ew hin Ew hin walîdata me ew hin de ye. Bi xatira wê pezê me yê xwe te ne agir. Lê ji me te axêtirîn xetertirîya tişt e. Bes çi ye? Nav ji me te dê xwe hoyîne nav me wê xwe te nav agirê de. Agir e. Xeteriyatiya me ew e dewleteke bêdîn e, ye bêzemîr e, dijminê kurdî ye. Bo wê rewend bîtin û PKK bîtin û pêşmerge bî bo wê heme heyiyeke kurd e. Hîç ferq pê niye. Bo wî ferq niye kurd e. Xilas. Bes çi ye? Heke hene bî li ber dewleta wê neşêtin mal û xêzan û filanê ho sore sore qir ket. Bi ber dewleta neşêtin. Dewlet em ê pê dibînin, em ê pê dizanin. Anê Xwedê me jî nahêlin. Ma çend car malên me sotîne, mirovên me kuştîne. Xwedê salên pênca û çend kes kenda kola bes yek lehzê ew kuşt. Xweda heke wî milete hêfiz ketin alî destê wî dagîrkerê de Zor zehmet e. Dagîrkerekî zor î bê îman e û bê zemîr e. Xwedê bira heta bê ji zor e. Heta bê ji zor e. Me ne şevê xew e. Eme ne rûniştine. Me ne yanî çi kabray goti çi xweşî me nîne. Bes derdê me civîrî ye. Em ê li be xwe be halê xwe be bêçareyê xwe bê ti cayî kewte. Anê xwe me hîç bo me çi eyb dê nîne. Bes Xwedê şevê heta dê bitiya roj. Pênce cara teyare dê serê me rahê tu çî. Dê hê tu dê tê perrî tu dê gerê te. Xwedê şevê renge du heta ez nenûm. Hindî lê tirsê şivanên me yê rûyê dike hemî demê yanî dilê me qurte qurte. A ê pêş Tirkiye qemî helê bidet, qemî teyare lê bidet, qemî topê lê bidet. Erê jiyanê me ji ber tu ke cennet jiyana to me ji ber ke cennet tirsî mano ke ce tirsî mano biçûkî me û xêzanî me jî zor mano mano bend me tirsê de mesela em nas bijî hîç çare niye mano em mano hinekê bestewrê tên hinekê keziran tên hinekê darebizmarê tên hinekê korê tên hemû mecbûriyet xwe tên xwe ne ku bêjin bo ewa rewşa dina xwe tên hemû bo mecbûriya xwe tên ê tên bo kuştan. Kuştan jî mana koçerî bi sêr bî. Bab û babîrê me ewa kire. Heta nûke mana mana ewa me ewa biye mana rewendatiya me hewa hebî. Koçeriyetî me hewa hebî. Der û heq û mana em hevê mana hatin çûna kuştan me hewa kir wextê xwe dewara bî. Nûke bi tilimbê da. Elhamdulillah zor zor baş biye. Wala ku hû dirêjek pê bide, wala ku hû dirêjek din erê wala dê metirsî we peyda bî. Metirsiyeke zor jî we peyda bî. Ana ewa nêwirî biçî. Ana ma xwe girî te ewa mongeke têrê de ma ana ma nêwirî biçî. Mana heta nûke jî hikûmeta me hîç me nepirse ma nem jî miletê hikûmeta xwe ya partiya yeketiya hemin mana ma miletê vanî heta nûke me nepirse ka bêjin xwe halê hingû çi ye û dî çi kedî. Ne gote me jî neçin ne wêje me jî neherin. Kora mana ne PKK tê de bî ne mana Çi kes tê de bî enha milet te revandî. Mana 45 hinek kese jî kuşt bela jî çû. Belê hemû Kurd e belê. Belê xwe mana nikan ana nebêjin ya PKK ku bijin em hebêjin ya PKK sibey bû me jî. Walla pê xoş nîye rastî ew tişta hatiye Îranê. Heta zazê lêre li xinêrê tê ma xwe da zanîtin ewel geliyê mala melayê û Lolanê jî heta Lolanê jî da ber topa. Ez taze bi xwe li wer tê ma. Pêşekî bi xêra nan got ke mizal bo mesela Tirkiye wan e. Dewama li hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e. Helekî pêxne wê ew ê. Çimkî em ê diketiye metirsî de. Em ê lêra na em noka huya riha xwe nîne. Xuda zanî heta ew re em ê çawa bêrê Lolanê wan topa qesfa topa dest pê kire. Ew şiwan û bêrî û biçûk û hemû de hemû kesekê tê de. Rastî ema pêxweş e hikûmeta herêm cihabekê cihabeke duristî bigehînte wan ku ku wê û şerê ragirin. Pêxweş nîne ew tişta hatiye Îranê. Serê şaşî wê hemûyê dagîr kire û dagîrker in ewan e Tirkiye dagîrker in. Am am ciyekî ciyekî serekî ye li Xakurkî heta li Xinêrey. Ne hel Xinêrey hel Xakurkî ew ê am e. Çunke ew miseyter e li ser hemû ciyekî miseyter e. Xwe heta li nehiya Sîdeka jî miseyter e li ser nehiya Sîdeka jî ew Çiya Şakî. Ew rewendê hatiye Îranê hin jî eskerî hatiye ser Çiya Şakî. Eger pêş û hincê de hatiba. Em heldeştê em xwe li deştê bîne çî gotiba hatiba em netatîn rastî. Bas ew rewendê hati hincê spa Tirkiyê hate ser çiya şaşê. Jiyana me noka em metirsî de rastî. Şevê rojê topa teyarê koptera hem şere çiwê dikin. Rastî em xwe dibînîn ma şevê de lêre bi eşo dibînîn. Hel emel Kurd ne hel PKK. Ma PKK şe'b hemû heyê Kurd e. Hel amel ne hel bel xatira PKK ye. Ew hel amel taybet taybet ferq nîne li PKK û rewandê ma çi ferq e? Li roja ewel geliyê Şêxzada lê re teyarê lê da sê nefer wê birîndar kiri. Hel kuştî hesabin wê hesab ke gotin li cihanê lê biya. Sala saw rêjê hemû salê çend kemtir e. Heza sed mal lê re Sinînê bî. Ew sala 20 mal jî nehatine. Dawakariya me ew e li hikûmeta herêm ew ê qesfê wê Spaya Tirkiye. Dawa me hikûmeta herêma Spaya Tirkiye ew qesfê ragirin. Ew leşkere kişiye te hate hema şaçûye dagîr kire. Ew li wexta bikete nahya Sîdeka ma çima? Ew Sîdeka hawtiye qicê behsê hey xwe bête yer jî. Sinînê me tema bête. Ew wekî em me pê zanîn hey. Wa dibêjin. Belê wela em wekû rewendê Sinînê em lêre weza me wekû bêjî ya xweş niye. Yê çi spaya Tirkiyeyê hatiye pêş, çarşa çûyê girtin. Eyn destpêkê em çîne xinêrey yanî weza xweş niye. Wekû layek pêwendidar kes yarmetiya me nake bêjî yanî em li ser mesûliyeta xwe çî. Erê em ê mesûliyeta xwe tên tiştekê jî li mecbûrî em tên. Ne dibêje em bo xweşiyê xwe te em ê li mecbûrî tên sahib heywan în. Deştê yanî bab û bapîrê bo me mawe ne dibêje em tazê dest bi keçê hatine. Erê wela jiyana me li me tirsî da û piştî hîn jî em ê mesûliyeta xwe çi kes serî nîye em bêjin piştgîriya me biketin. Tewekel li Xwedê em dikin. Belê metirsiya serê. Belê dengê bo dimanê daîma tê firokê wan digerên. Daîma yanî bêjim dengê topa tê, dengê teyarê tê. Şiwan tirsin, zarok tirsin, bêrî tirsin. Erê.